Xwe bi qanûnekî bigire, ji xeyrî qanûnê Qur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Qur'an û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Qur'an û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîs. Qur'an dibê hukmê Xweda ji xeyrî wî delalet e. Hinek kafir jî dibêjin hukm temam ê millet e. Lewra em kafir naxwazin dewlet bibe şerîet e. Zanin Huzeyfe yanî sirdaşekî Nebî eleyhîsselat weselam bû. Muhammed eleyhîsselat weselam navê 10 munafiqa jê re gotiye. Îca ewîna jî riwayetekê di Kurde Îbnî Mecah Fîtan di cîldê di dua de 1344 de 1345 hedîs numarasî de Hekîm di Muderrekê de wî jî cîldê çara de 473 hedîs numarasî û vana gotine ku sehîh gotine ev hedîs sehîh e û Zehebî jî gotiye muwefeqiyet li wan kiriye gotiye ev hedîs ji Nebî aleyhîsselat weselam gihaye me. Îmam Hecer el Esqelanî rehîmullah ew jî piştî Îmam Şafî îmamekî Şafiya ye rehmetullah aleyh ew jî Fethul Barî şerha wê de cîld 13 de û sayfa şeşa de dibêje ki Îbnî Mecah bi sinetekî pir quwetlî muhkem ji me re rîwayet kiriye û Elbanî rehîmullah tedît selefî ye û Siûdî bi eslê xwe Arnawud e yanî îro ji Kosovayê ji wî alî ye ewîna jî Cemî'u Sexîr de gotiye sehîh e Nebî aleyhîsselat weselam jê hatiye gotin. Binê ev hedîs zaf muhîm e. Kî bê la îlahe îllallah manayê nizan be jî mucmel îman pê re hebe jî dibêje ba Xwedayê Teala Musliman e. Çima Musliman e? Ve hedîs wêna jî zeh dike. Di cîldê şeşa de 339 de û hedîs numarasî 7933 wiha dibêje dibêje Huzeyfe got Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye çawa cilê însan kevin dibe peyre ew desen û neqşê wê nake hûn dadibin weya tedî cilûkê gom nava hundirû datînin secade û xaliyê xwe çawa got zemanek diçe 10 sal 15 sal ser çi artık hingî tê şûştin ew dibe rengê wê nake hûn dadibe û desenê wê nake hûn dadibin û şeklê wê nayê dîtin yanî wilo weke weke ew dibe ewr dibe ji te dibêje eynî dînê wilo bibe ew ê wextek wilo were got ji îslamê tiştek namîne li mêj çi ye kesek nizane rojî çi ye kesek nizane hec çi ye kesek nizane zekat çi ye kesek nizane û peyre Xwedayê Teala wê Qur'anê ji nav însana rake ser wê alemê Ti ayet û muhkem emrê Xwedayê Teala namînin, her kes wê cehal û am bimîne. Heta dibêje Nebî aleyhîsselat weselam hinek pîrek û zilam dibê wilo pîr, ecûz, dibê mane wana jî dibêjin wele me ji bav û kalê xwe bihîstiye, bav û kalê me digot kî la îlahe îllallah û mana wê jî nîzanin. Hîç nizanin. Û dibê dibê em jî bawerî wê gotinê dikin heb çiqa manayê nizamin jî em bêjin la îlahe îllallah la îlahe îllallah la îlahe îllallah em jî bawerî wê gotinê dikin em bawerî wê dikin dibê Sila bîn Zufer ew jî tabiîn e ji Huzeyfe re dibêje ya Huzeyfe Xwedê ji te razî be li mêj çi ne nizanin rojî nizanin zekat nizanin hec nizanin tiştekî ji dînê îslamê nizanin pekî ev ew kelîme şehadet got dibêjin la îlahe îllallah wê çi fayde û menfeeta wê bigihê wana. Dibêje min sê cara çar cara ji Huzeyfe pirs kir Huzeyfe neştexilî. Peyre Huzeyfe li min vegeriya got ey sila ew ew kelîma got mana wê nizan dibêjin la îlahe îllallah Ew ê wana ke ji ebediyen yanî het ebediyen de cehnemê de nehêle. Ew kelîme wê ew ê bigihê wana kê wan ji cehnemê xelas ke azad bike birfirîne ê wana kê têxe ji dojê wê wan azad bike ew ê herine biheşta cenetê. Dibê wiha got, Sila dibêje sê cara Huzeyfe ji min re wilo tekrar kir. Demekî însanek ku xwe li îslamê nîsbet bike gerek însan di heqî wî de neştexilin. Çimkî ev hedîs û senedê gomanî ne û ev hedîsa ku ji Hezretî Huzeyfe gihaye me, Nebî eleyhî selat weselam bê gotin dibêje, Kesê ku bê la îlahe îllallah ku cahil be, ilm negihabê, Xwedayê Teala li gora quwet û taqata wî mesûl dike, ew kelîmê jê qebûl dike, peyre wê ew însanê têkeve cinetê. Pekî em di rûm û. Û hesabê însana nizanin. Bi dilê wan de tiştê ku di nav di batinê wan de digere em pê nizanin. Çingê tiştê ku sînga wan de ye em pê nizanin. Di heqê însana de, di heqê batinê însana de gereke însan neştexile. Ancak însanek ku înkara hukmê Xwedayê Teala bike weke komunîsta, weke zerdûşa, weke kafira, weke filla, weke cihûya yanî kufr û kufriya xwe derxistine meydanê, kafirtiya xwe davijine pêşiya me, şopa xeyrî îslamî dikin, dijmintiyê Xwedê û Resûlî dikin. Ewana mustesna. Yalnız wextê ku însanek bê ez Musluman im, mumkin mertebe gerek e însan dirûma ji Xwedayê Teala re bihêle. Çunkî Nebî aleyhîsselatu weselam ew hedîsa sehîh ku me xwend, dibêje we hîsabuhum alallahî Teala, hesabê wa însana eydî Xwedayê Teala ye, ergo kelîme şehadetê bêjin û limêj û zekata xwe bidin, hesabê wan eydî Xwedayê Teala ye. Ence kufreke wana kê ku yanî wilo li meydanê de wilo bê şek, bê weswese, bê îftira, Bê tiştek wilo mutlaq derê pêkeve pêşanekê dibe ew mustesna. Îca di heqê wê de dibe Ubeydullah bin Musa tehedîs kiriye gotiye ki Hanzalatul İbnul Ebu Sufyan İkrime bin Xalid wî ji Abdullah ibn Ömer hadîseke wiha rîwayet kiriye Nebî aleyhissalat vesselam gotiye Buniyel İslamu alel xemsin bîna İslamê ser pênc tişta ye. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ve iqa ve iqamis salat ve itaiz zekat vel hacci ve savmu ramadane. Dibêje ki kelîme şehadet ku baweriya însan bi Xwedayê Teala bike Muhammed ji Resûl Nebî qebûl bike û dibê eqîm ve îqame salat li mêja xwe îqame bike ve îtaî zekat û zekata xwe bide vel heccî heca xwe bike We sewmî Remezane û wextê ku meha Remezanê hat rojiya xwe bikire ew însan Musliman e dibêje Nebî aleyhî selat we selam û heta te dît Nebî aleyhî selat we selam Abdullah Hazreti Ömer bin Xattab radıyallahu anh ew Hazreti Ebu, Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet kirine dibe Resulullah aleyhi selat ve selam ew kainake hadis li vir ji xwe dibêje dibêje Resulullah aleyhi selat ve selam gotiye Umirtu en uqatile nase hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve yuqimus salate ve yu'tu zekate ve fe izâ fe'alû zâlike asâmu minni dimâehum ve emvâlehum ille bil hakkil İslam ve hisâbuhum alallahi teâlâ. Ev jî rîwayeteke farqlî ye û sah muxtelîf jî hatine. Heta Nebî aleyhissalatu vesselam piştî wê nake ji Usame bîn Zeyd re dibêje wîna ku la ilahe illallah te dîsa wî kuşt. Dibe careke dî dibe wî însanê ku la îlahe îllallah te çawa wî kuşt, wî însanê ku la îlahe îllallah te çawa wî kuşt, wî jî got ki ya Resûlallah ji tirsiya bû Misliman, zanbû ez ê wî bikujim ji wê tirsê ku la îlahe îllallah. Yanî weke ku niyetayî xwend. Nebî aleyhîsselatu weselam dibê te zikî nakê qelaşt, te sîngayî qelaşt û te li dilî wî nert, tu ji kur zane ku bi tirsa bûye Misliman. Belkî belkî wê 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 saniyê wê salîsê Xwedayê Teala rehm xiste dilî wî nakê ew kelîme got. Pekî roja qiyametê tê wê kelî heqê wê kelîmê çawa bide? Û dibê Usame Usame bîn Usa Hezret Usame bîn Zeyd dibêje kî keşkem heta îro hing nebûbûma Musliman ku ev heta ev gunehê mezin min nekiribûna. Yanî Nebî aleyhîsselat weselam te dît Huzeyfetul Yamanî jî rîwayet tê û eynî keza Hezret Usame bîn Zeyd jî sahîh rîwayet hene muttefîkun aleyhim Buharî û Muslîm dibêjin dibêje wextê ku însanek bê la îlahe îllallah gereke te li dirûmayî nenêre. Yo kawera emê emê te îmtihan bikin Mesela İbn Teymiye rahimullah saf xweş gotineke ye di Mecmu'ul Fetawa de. Dibêje yanî bakirina însana imtihankirina menhecê wana kê îtiqadê wana kê ehlê bid'at îşê wana. Ehlê sünnet vel cemaat got însanek bi ez Müslüman im û zahîrayî nakê de kufrek tune be muamela Müslümana pêrê tê kirin na ka were ka bê tu ji kîjan mezhebî ye Tu baweriya te çawa ye? Ka were di heqê vê Qur'an ayetî de çi dibêje? Tu di heqê taxûda de û di heqê zalima de û di heqê mustekbîra de çi hukmî dide? Ecaba tu taxût taxûd û muşrîka înkar dike, tu men'an dike, tu dijmintiyan dike, nake ka were em te îmtihan bikin tiştekî wilo dibe di Îslamê de tune. Ew ehlê bîd'a îşê wan e. Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Quran her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek misliman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Quran û Kabe ji me re ne Çankaya û Qût Meclîsî. Quran û.